Li navçeya Nav Sûreyê Amedê şerdinavbeyna YDGH gerîla û polîsên dewleta Tirkiyeyê jî berdewam e. Ciwanên navçeya Nav Sûrê li pişt hendek û barîqatan di mewziya de ne. Li gor ciwan û gerîleyan bertekên wan li hemberî artêşa Tirkiye ji bo heta rizgarkirina bajarên Bakurê Kurdistanê wê berdewam bike. Li gor ciwanan riya siyasî êdî nemaye, ji ber wî jî wê bi çekan li ber xwe bidin. Gelme Kurdistanê yê Bakur îdî hemberî vî êrişa AKP'ya desthilatar yani îdî wisa ne ku çavê xwe bigirin yê îdî rabiye îdî yê şiyar biye hemberî wî jî mevzî xwe çêkirine îdî xwe parêzin yê wisa derketiye parastina rewa îdî em nîbêjin gelme Bakur hemî di mevziya da ne dayîk pîrek Zlam hemî zarok yani di mevziya da yê sîper digirin mevzî xwe çêdikin hendekê xwe çêdikin ev serhildan em bêjin serhildana Bakurê îdî vî dest pê kiriye yê hemî vêvera belav bibe ji Bakur dest pê bike yê jî mêze dikin yani em gelê Sûriyê wisa em mêze dikin îdî ev tişta yani müzakerekê hebe yan jî aştîkê hebe yê bi siyasetê nameşe yani çünkü em muhatta bêjin siyaset em silahê xwe hat vê dere dayinin yê were me hemî qetil bikin yani pêwîstî ku em îdî bi ancak bi çeka li hemû deverê Kurdistanê yê milê Bakur em ê ancak bi çeka vî serhildanê mezin bikin û em ê azadî bînin ji bo hemî gelê Kurdistanê yê Bakur. Gencên Nav Sûrê nehew ji kuran tê holê. Keç û jinên Nav Sûrê jî bi zilaman mil di enîşka şer de ne. Li gor keçikên endama YDGH û gerîleyan jî riya pêvajoya aşîtiyê di qeda siyasî de nemaye. Heger rêyek hebe jî bê PKK nabe. Hükümet mecbur e ku Bu süreç PKK bir muhatap oyalama bigire. politikasıydı. Yani o şekilde. Yani şu an istediğini tekrar elde edemedi. Yani istediği şekilde hani tek başına hani Ev pêvaja polîtikayekî xepandinê bû. AKP di hilbijartinê de tiştekî ku dixwast bi dest nexist. Nikare tena serê xwe her tiştî bike. Dewlet niha jî medixapîne. Dewlet PKK çi qas nas bike, PKK jî ew qas wê dewletê nas bike. yani PKK'yı tanımazsa yani PKK de onu tanımaz. Yani zaten hani ilk Li ser rizgarkirina Şingalê jî ciwan gotin ku biryara îdarêkirina Şingalê bi girêdayê hêzên Şingalê ne. Operasyonên devletên Tirkiyê li ser ciwanên Nav Sûrê hêjî didome hûn li niha jî hûn dibînin ku li kolanên Nav Sûrê hêjî ji aliyê ciwanan hindek hatine kolandin ev hendek jî ji bo êrişên dewleta Tirkiyê hêjî disekine. Sevda Kaplan, NRT, Amed.